Murat tapınakları vardır. Mesela bunu Wezareta Perwerdeyiya Türkiye hejmara mamosteyên ku îsal hatine peywirdarkirin ragihand û piştî ku diyar bû ji 15,000 mamosteyên nû hatine peywirdarkirin tenê sê ji wan ji bo Kurdî ne li ser medyayê, medya civakî û ji aliyê sendîqa û saziyên zimanê Kurdî ve nerazîbûn hatin nîşandan. Berdevkê Platforma Zimanê Kurdî Şerefxan Cizîrî da zanî ku ji bo pêwîstiya perwerdeyiya ji 25 milyonî zêdetir welatiyan peywirdarkirina sê mamosteyan wek pêkenok e. Şerefxan Cizîrî balê kişand ku hikûmet niha bi helwestên xwe yên li hember Kurdî nîşan dide ku li çaksaziyên xwe jî xwedî dernakeve. Yani niha mero kîja alî dilê binere yani mero dikare bêje ew wek şiklekî pê henek pêkirinê ye yani. Yani bi şiklekî wek û henekê xwe bi xwe jî dikin. Ma ev çaksazî ne vê hikûmetê çêkiribû. Heger tu xwedî çaksaziya xwe dernekevî, tu mamosta tayîn nekî û şagirtê Kurd bi zimanê xwe nexwînin, te çima ev çaksazî çêkir, te çima ev reform çêkir? Yani wê ji te nepirsin ma. Ev sala çenda ye tu hema tenê du mamoste, carê yek mamoste tu tayîn dikî, yani wek û hikûmet û Wezareta Perwerdiyê ketiye nav qeyranekî ruhî ez ê bêjim, nema zanin wê çi bikin. Îsal ji bo zimanê Erebî 314, ji bo İngilîzî 857, ji bo Almanî 171, ji bo Tirkî 698, ji bo Fransîsî 3, ji bo İspanyolî 2 û ji bo Kurdî jî 3 mamoste hatine peywirdarkirin. Parlamenterên Partiya Demokratîk a Gelan HDP jî mijarê li Parlamentoya Tirkiyeyê anîn rojevê û pirsên li ser zimanê Kurdî ji rayedaran kirin. Hevserokê duyemîn şaxa Sendîqaya Kedkarên Perwerdeyiyê Eğîtîm Sena Diyarbekirê Fesî Zîrek jî da zanî ku ew wek sendîqa daxwaz dikin ku di her zimanî de bi zimanê zikmakî perwerdeyî bêkirin û li gor pêwîstiya wê perwerdeyiyê jî binêsazî û amadekarî jî bên kirin. Zîrek ragihand ku li welatekî ku 30 milyon welatiyên Kurd hebin, tayînkirina sê mamosteyan jî cihê şermezariyê ye. Vak e bijarte tu bursa jî bifikirî yani tenê ji bo Amedê henê ji bo Amedê bi hezara mamoste têrê nakin. Tenê ji bo Amedê ez bajarê din alî Colemêrgê, alî Mêrdînê, alî Rihayê jî nabêjim ji wê vedetir. Ji ber wî havî jî yani hem ji bo kurmancî û hem jî ji bo zimanê din ê ku li Tirkî têne axaftin. Zimanê gelê din jî em ne tenê dibên ji bo kurmancî, ne tenê dibên bera Kurd bi zimanê xwe zikmakî perwerdeyê bibînin. Em dibên gelê ku li Tirkî dijîn tev bi hev herkê li herêma xwe divê bi zimanê zikmakî perwerdeye xwe bibîne. Perwerdekar û rêveberên saziyên zimên ragihandin ku ew ji bo pêwîstiya perwerdeyiya bi milyonan welatiyên Kurd peywirdarkirina sê mamosteyan bi nerazîbûn pêşwazî dikin û divê dewlet li gor wekheviya civakî amadekariya perwerdeyiya zimanê Kurdî jî bike. Dîsa balhat kişandin ku divê partiyên siyasî û malbatên Kurd jî di daxwazkirina perwerdeyiya bi Kurdî de daxwazkar bin. Sıddık Eren, Kurdistan 24